Îdara zatî ev şerê kir û şehîdê danîn û Rojava ev qa şehîd danîn û şerê DAIŞ kir ku şerê DAIŞ'î ku ji 100 welatî hatî kiriye, gerek yanî Amerîka û xeyrî Amerîka jî û Fransa jî û Brîtanya jî û dewletê Ewropî giş alîkariyê bi Rojava bikin û parastinayê bikin, parastina miletê bikin. Heq îdara zatî Amerîka hey çilo bi hev re teebîn ge Amerîka hember wêna jêr biqedimîne tiştê vî miletî qediman ew jî biqedimîne. Divê îdara zatî ew Amerîka destê xwe têxin hev û canibê hev bisekinin û Tirka bisekinin, Tirk divê bisekine yanî. Ê min raya min digolo ye. Maslaha Amerîka hebe parêz maslaha hê tune bine mecbûrê me yanî. Amerîka helbet ji bo xwe û miletê xwe dike ne ji bo me dike yanî. Pêşî û dawî avaya yê. Ti girêdan, ti mesalih, ti bercewendiyê wê hebin wê ji me re kar bike. Ti nebe ji kes kîr kar nake Amerîka. Wela em bi hêvî nike biparêzi û em dixwazin biparêzi. Ji ber ku ev milet heye ji bo ku li ber niga nere û te'delê neyê û penaber nebe. Bes gorta weqeatê me ku biparêzi fitrak mueqet ne ala tûl e. Ji ber ku yanî mizdaqiya wê gelekî tune yê tune. Ew mizdaqiya ku wilo ku me li Kurdistanê dît û me li û qeraratê Trumpî ku muface ne weqeê nigê ser me yanî medak dirêj be. Ez bawer nakim. Ji ber Amerîka tim bira dû mesalihê xwe di mesalihê xwe nî wa Efrînê çû ana Tirk hero tehdîda da de ne îşê xwe jê tîne ne vir de ne wê de. Yanî gerek gava kar kar bike gava bixwaze wê bike bes nake.